Dosya herî germ dest pê dikim. Temaşevanên hêja şerê çekdaran bi xwe ye. Li Efrînê şeva derbasbûyî ve heta niha şer û pevçûnên giran di navbera çekdarên Cebhetun Nusra, Cebhe Şamiyê, Firqeya Hemzat, Sultan Murad, Cebhet Cebhetên din yên grûpên çekdar de şer berdewam e û şer êdî derbasî herêma Efrînê dibe. Çavkaniyekê ji bajarê Efrînê ji Rûdawê re da zanîn ku piştî çekdarên Cebhetun Nusra gundê Kurzêlê kontrol kirin êdî hêdî hêdî nêzîkî Efrînê bûne. Rûdaw dîmenên şerên wan çekdaran li navçeya Efrînê bi dest xwe ve anî. Rebîa El Şear, şîrovekarê siyasî ku şarezayê grûpên çekdar e li Sûriyê ji Rûdawê re dibêje, yek ji sedemên wî şerî hewldanê nêzîkbûna di navbera Tirkiye û Sûrî de ye. Ji aliyekî din ve lêkolîner Zekeriya Huserî ku xelkê Efrînê bi xwe ye dibêje ku li gundê Birc Ebdalo jinekê canê xwe ji dest daye û li gundê Eyndarê jî Sê welatiyên Kurd yên sivîl birîndar bûne. Ev dîmenên şerê her du grûpên El Cebhe El Şamiye û Siltan Silêman Şah in li her du gundên Kaxurê û Mêrkan ê ser bi nahiyeya Mabata. Dîmen taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Çekdarên El Cebhe El Şamiye ji gundê Mêrkan Pêgehên çekdarên Silêman Şah ku navê Emşat li wan tê kirin, dikine armanc. Ev şer û pevçûn li gundên nahiyeya Mabata ya Efrînê pêş nîvroja Çarşemê derketine. Li başûrê Efrînê jî piştî şandina hêzeke mezin, Desteya Tehrîr El Şam çend gundên başûrê Efrînê kontrol kirine. Çavkaniyekê ji nav bajarê Efrînê Ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku piştî kontrolkirina gundê Kurzêlê, çekdarên Tehrîr El Şam gihiştine derdora bajarê Efrînê. Ji bo rêgiriyê li pêşketina Heyeta Tehrîr Şam, çekdarên Feyleqa Sêyem Roketên dije tank bi kar tînin. Rebî El Şear şîrovekarê siyasî ku şarezayê biwarên grûpên çekdar li Sûriyê ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re got, ev şer di navbera grûpan de dê berdewam be. Ev şer di navbera van grûpên çeteyan de dê berdewam bin heta ku hev ji nav bibin. Bêguman Desteya Tehrîr El Şam a terorîst hatiye ser hêlê. Ji ber ku hevpeymanên wê di nav van grûpên çeteyan de hene. Bi baweriya min îstixbarata Tirkiyê dixwaze ku Desteya Tehrîr herêmê kontrol bike da ku danûstandinê bi yek alî re bike û ev yek jê re baştir e ku danûstandinê bi çend bandên çeteyan re bike. Ji heşîşvexwer, bazirganên madeyên hişbir, kujer, diz û DAIŞ'iyan. Îro tevahiya DAIŞ'iyan di nav van grûpên çeteyan de yên tawankar û terorîst hene. El Şear got jî, yek ji hokarên vî şerî hewlên nêzîkbûna di navbera Tirkiye û Sûriyê de ye. Niha rêxweşkirineke Tirkiyê heye ji bo lihevkirinê li gel rejîma Esed a terorîst û tawankar. Ev lihevhatin dixwaze ku alîkarî bê kêmkirin ji bo wan grûpên terorîst û fitne di nav wan de bê derxistin da ku Tirkiye bi şêweyekî herî baş û hêsanî ji wan xilas bibe. Şer û pevçûnan Bandor li koçberên kampan li herêmê kiriye û pênc koçber ji kampa Dêrbalûtê birîndar bûne. Em li kampa Mihemediyê Dêrbalût in. Tevî ku kon me ji guleyan naparêzin lê xelk di nav konên xwe de dimînin ji tirsa şer û pêvçûnên heyî. Heta niha pênc kes li kampê birîndar bûne û ambulans bi zehmetî digihên nav kampê. Em bangewaziyê li hemû hêzan dikin ku kampê ji şer û pevçûnan dûr bigirin. Li bajarê Babê jî serê sibeha roja Çarşemê careke din şer di navbera çekdarên El Cebhe El Şamiye û Hemzat de derketibûn. Di şer de hejmarek çekdarên El Cebhe El Şamiye ji aliyê çekdarên Hemzat ve dîl hatine girtin. Roja Sêşemê çekdarên El Cebhe El Şamiye dest danîbûn ser zindaneke ser bi grûpa Hemzat ve û dîmenên ji nav wê zîndanê belav kiribûn. Hisên Omer, Rûdaw. Ev şer çawa çêbûye? Di navbera kîjan grûpê û kîjan grûpê de çêbûye? Li ku derê çêbûye? Ez ê bi grafîk ji we re şîrove bikim. Pêşhateyên wî şerî û şerê ku li Efrînê êdî derbasî nava Efrînê dibe. Êdî Efrîn careke din dikeve xeterê. Ew jî ji ber şerê di navbera grûpên çekdar yên murtezeq bi xwe de ye. Êdî şerê mezin li Efrînê di navbera wan grûpan de ye ku demekê dostê hev bûn, niha ji ber gelek sedeman êdî şerê hev dikin. Li navçeyên Efrînê El Bab, grûpa Ecebe Şamiyê rûberekî berfereh ji destê grûpa Hemzat derxistin. Cebhet Nusra ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve weke terorîst tê naskirin, li gel grûpa Ehrar Şam ji Idlibê derbasî ku derê bûn? Derbasî deriyê Xezawiyê bûn. Deriyê Xezawiyê jî deriyê di navbera Idlib û Efrînê de ye. Grûpa Emşat yan jî grûpa bi navê Ebu Emşe tê naskirin ku Ebu Emşe fermandarê wê jî kampeke eskerî ya Ecebe Eşşamiyê li gundê Erindê li nahiya Şiyê xiste bin destê xwe. Di grafîkê de diyar e. Di wan şer û pevçûnan de ku di navbera Ecebe Şamiyê û Hemzatan de çêbû, grûpa Emşat a ser bi Sultan Silêman Şah ve ku Tirkiye piştgiriya wan dike, li kêleka kê rawestiyan? Li kêleka Hemzatan rawestiyan. Yanî piştgirîta piştgiriya Hemzatan kirin û kampa Ecebe Şamiyê jî li derdora gundê Erindê li nahiya Şiyê kontrol kirin û çekdarên Ecebe Şamiyê jî ji wê derê derxistin. Li gundê Basûtê û nahiya Şêrewa ew jî herêma girêdayî herêma Efrînê ne yanî yên Efrînê ne şer û pevçûn di navbera grûpa Hemzat û Eceba Eşamiyê de derketin û riya di navbera Efrîn û Basûtê de jî bi temamî hate girtin. Bi piştgirî û alîkariya tevgera Nûredîn Zenkî û Lîwa Farûq, Eceba Eşamiyê pênc gund li Efrînê ji destê kê derxistin? Ji destê çekdarên Hemzatan derxistin. Tevgera Nûredîn Zenkî li nahiya Cindirêsê li dijî Hemzatan dest bi operasyonekê yan jî dest bi êrişekê kir. Tê de her du gundên Firêriyê û Keferzîtê jî ketine bin kontrola wan. Ecebe Eşamiyê û Lîwa Farûq jî li nahiya Cindirêsê ku yek ji mezintirîn nahiyeyên Efrînê ye, gundê Bablîtû, Kewkebê û Til Hemo jî ji destê Cemaeta Hemzatan derxistin. Çekdarên Ecebe Şamiyê jî gundê Telef, Kefirzîtê, Kifêre, Eyndarê, Basûtê, Birc Ebdalo jî li Efrînê ku di bin destê Hemzatan de ye dorpêç kirine. Û rê di navbera wan gundan de jî bi temamî girtine, ew rêyên di navbera wan gundan de ketine bin kontrola wan. Çekdarên Cebhetun Nusra û çekdarên Ehrar û Şam jî ji Idlibê berê xwe dane Efrînê. Bêguman dî xetera herî mezin min destpêkê de jî got tê ser Efrînê. Ev deverên ku hûn dibînin Şiyê, Basûtê, Cindirêsê, Erindê, Xezawiyê, Şêrewa evane hemû deverên herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne. Şerekî giran li wan deran çêbûye û çekdar şerê hev dikin ka kîjan grûp kîjan deverê têxe bin destê xwe.